Navê min Mihemed Hisên Ehmed e, nasyar e Mihemed Koçer. Mebest û merema min pê ev bîdayetê wextê koça milyonî em zivirîne ve Tirkiye, em zivirîne ve ev e teqrîben bite 32 sal. Taban mêjoke gele dirêj e yanî me komkirî me mandî bûn pê ve bes ez ne peşêman im. Mebesta min jî ew e xirvekirin û komkirina mêjoa kurdî bi taybetî devera Zaxo. Miletê me ev ejyalê dibên nifşê dahatî mêjoa xwe bizanin gelek gelek giring e bo komelayetî û şe'ba kurdî. Xwedî destpêka jiyana kurdewarî dest pê bi dest pê dikit. Ji dirîn û dexla û kêlan û hemî dest pê dikit heta xwardemeniyê û sîlehê jî. Sîleh ji ber çi min gelek yanî pîte bi sîlehê kir. Ne ku ez hez şer dikim. Ne. Ku çiku Kurd da daymen şoreş û berxwedan dîfa ji xwe kiriye ij neyar û dijmin a. Ne hezêt miletê Kurd. Vêca ew sîlehê kevn min pîte pê kir û min hemî xir vekiriye hat vê jorê de min xir vekirî. Xwedê kevntirîn tişt ez bêjim ev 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 mencûroka li pişt e mêjoa wê gehite sedan sal e. Sedan sal e. Îhtîmal hezar sal e jî. Bes ew mêjonas dizanin ku bi deqîq û bizabit bizanin ka yê çend e mêjoa wê. Gelek ev ne elhasil. Ev e jî ya devera Mezopotamyaya ya Kurdan devera Kurdî ye yanî yanî ne milê Basra an milê Tirka ye an ev e ya vêrê ye ya Kurdan e. Ya Barzanî ew girêdayî ye bi şexsê Barzanî ve babê ruhî netewa Kurd. Ez bêjim em mirîdê rêbaza Barzanî ne. Bêje ew gelên pîte bi wî da çixarkî kir ku çiku girêdayî ye bi şexsê Mela Mistefayê Barzanî babê serokê me û merceê me yê vê gavkê yanî her li wê rêbazê ye û li dûv de neviyê tu jî li dûv wê rêbazê ne. Çîroka wê hevdîtinê Serok Barzanî wextekê peywendî bi Kak Serbest Lezgîn kir li berê dijî DAIŞ'ê bî. Şev peywendî min kir û kurtî ez ê bi çekê wî dibêjim û xwe jî hat seredana min kir. Gotî yanî înşallah heke derfet çêbî ofîsa Barzanî li pêşî bî, li cepheyê bî. Sihêla. Paşê derfet çênebî vê hema min fikre kir bo leqê min pêşinyar kir ku lijna me ya Zaxoya Gulan û ku ez vî hediyekê bo bim. Yani diyariyekê bo serokî bûm şim. Yani hêjayî wê welew besît bî, remzî bî bes nik min gelek giring bî. Walla gelek keyfxweş bî. Yani min merj dan min got ez benî ev xencera Wekû ya Barzaniyê mezin e û ya Kirmanciye min dibêjinê û gelek lawa er hejî ye ez pêşkêşî cenabê we bikim bes merc ku li çi dibêjin erşîfê te yê şexsî bête parastin ne çi te çi mozaxana filan gundê we bit ez gelek pê xweş hal bûm. Xwedê sopasiya Doktor Elî Teter dikim rastî navê min li pêşekiyê hat ku ez pê hatime xelatkirin dir'ê Parêzgehbûna ez ewel şexs bîm hatîme xelatkirinê pî dir'ê parêzgehbûna Duhokê. Xwedê daxwaza min mafêt min bêne parastin heqê min neyête xwarin û her xizmete bo miletê me bo miletê Kurd e û bo devera îdara serbixwe Zaxo ye û bo Kurdistanê taybet giştî.